Di 15 vê mehê de têkiliya wê bi bavê wê re qut bû û pişt re di 20 mehê de malbatê bangek ji wî girt ku tê de daxwaza 600 hezar dolarê Amerîkî dike ji bo berdana wî. Rûla Mihemed tirs û fikara xwe li ser çarenivîsa bavê xwe yê ku ji alî çekdaran ve hatiye revandin tîne ziman û ji desthilatên bilind daxwaz dike ku destwerdanê bikin û wî rêzgar bikin. Banga me ji Wezarê Dîfaa re, Wezarê Daxiliyê re, ji Qesedeyê re, ji Asayîşê re ku bavê me vegerînin. Bi xwe jî zanin em nikarin vê meblexê bidin. Bavê Rûla yê bi navê Mihemed Îsmaîl 53 salî ye û bavê şeş zarokan e. Ew li gundewarê bajarê Serê Kanî li ser makîna kolandina bîran dixebitî. Di dema revandina wî de hevkarê wî jî li gel wî bû. Rûla diyar dike ku bavê wê tenê ji bo dabînkirina nanê zarokên xwe rêwîtiyê kiribû. Me îna nekir bavê me di vî halî keve, zîncira were girêdan, were tezîbkirin. Ewna winî me suretên wan ji me re dişîne pê me biezîbînin, pê em mal û milkê xwe bifiroşin. Ma ku bavê min karek di bigire çû keblê xerezê nedigirt, me pê xwedî nedikir. Rêzekirinên dawî yên revandinê yên li dijî xelkê Kobanî li Reqayê û Serê Kanî tirsê di nava xelkê herêmê de çêdikin. Di demekê de ku şînî ji kêmbûna derfetên kar gilî dikin û ji bo xebatê neçar dimînin biçin derva, ew daxwaza tevgereke lezgîn dikin ji bo rawestandina van binpêkirinan. Ser îşetê xwe dişixule, ser ey halê xwe dişû xetif bê hîro. Hîro kê kî min e em kê çi bikine yanî meselen. Kobanê eger lazim e tiştekî bike. Ser vê meseleyê tiştekî bike yanî. Rabe bisekine. Hîro ser Mehmûd e siba ser Elî ye, siba ser Îdînê ye, siba ser Îdînê ye. Me peywendî bi ewlehiya herêma Kobanê re kir lê wan got ku bûyera revandinê girêdayî herêma Hesekê ye. Her wiha desthilatdarên xwecehî li parêzgeha Hesekê jî behsa vê bûyerê nekiriye. Mafnas û parêzvanên mafê mirovan jî van revandinên dubare wekî kiryarekî sîstematîk, sûcekî şer û karekî terorîst bi nav dikin ku pêkhatiyekî diyar armanc dike da ku tirsê bixe nava dilê xelkê. Hikûmatê me yî demkî ya Sûrî heta niha ti hereket nekir yanî. Wiqas asayîşê wan hene. Emnul am çî heta niha neherikiye yanî. Va karekî wanî ku dibê gor zagonê navnetewî karekî li hember mirovatî ye. Bûyera revandina Mihemed Îsmaîl û hevkarê wî di nava mehekê de dibe siyemîn bûyer li dijî xelkê Kobanê. Rûla dibêje ku berî demekê apê wê, kuramê wê û hevkarê wan ê kar jî li heman herêmê hatibûn revandin û piştî talankirin û dizîna pereyên wan hatibûn berdan. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.